Gundê Kelta Mezin. Gundekî Kurdî li devera Kobanê dikeve ka çi wateya Kelta yan Kelt tê bi min re bin ana zê bêjim. Ev gund 40 kîlometr li rojhilatî Kobanê dikeve, nêzîkî 50 malî lê hene, hemû Kurd in. Tevî ku hin malbat bar kirine ta bajarê Kobanê lê zêdeyî 500 kesî lê hene û hemû Kurd in û meriyê hev in. Gundek kevnare du bîrên kevin li gund hene, kûrbûna wan 60 metroyê ji wan re tê gotin bîrên du topan. Du şikeft li gund hene, şikeftek jê du ode ne û şikeftek jê sê ode ne. Yek keltik di navbera her du şikeftan de heye, ev keltik çi ye? Ji xwe wek golekê ye, av tê diciviya. Demek keltik tê bi wateya golê. Karên gundiya xwedîkirina dewarayê û çandiniyê û darên zeytûna û fisteqa jî diçînin. Berî nêzî 200 salî egîdek li gund hebû, navî wî Mirtê Mixêz bû. Dubare navî wî Mirtê Mixêz bû. Parastina gund dikir û ku hinek êrîşî gund kirbana û talanê wan birbana, ew talan jî vedigerand. Ev agahî gihiştin min ji hêla kurê gund İbrahim İzzeddin Ebdo û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.